Roj û demên we xweş bîner û guhdarên hêja. Ez Raman Ehmed bi we re tevî bernameyekê ya fêrkirina zimanê Kurdî. Bi rastî di vê dema dawiyê de gelek kes dixwazin fêrî zimanê Kurdî bibin. Gelekan jî ji min daxwaz kiriye ku ez wan fêrî zimanê Kurdî bikim an jî wekû bernameyekê li ser înternetê ji wan re amade bikim. Li ser daxwaziya wan û ji ber derfet çêbûna ku ji min re çêbûyî me bernameyek bi navê Kurdî bi hêsanî ji we re amade kir. Çima Kurdî bi hêsanî? Di vir de di vê bernameyê de em ê hewl bidin hemû mijarên zimên bi hêsanî bi rengekî zalal ji we re şirove bikin. Ji ber vê yekê me navê bernameyê kir Kurdî bi hêsanî. Em dixwazin di destpêkê de li ser mijareke giring rawestin, ew jî mijara yekem e di fêrbûna zimanê kurdî de. Li vir waneya yekem alfabeya zimanê kurdî. Bi rastî ev hîmê yekem e ji bo fêrkirina zimanê kurdî. Divê mirov bilêvkirina tîpên zimanê kurdî baş bizanibe û awayê nivîsandina wê jî bêguman zanibe ta ku mirov dûra derbasî mijarine dîtir bibe wekû rêziman. Alfabeya zimanê kurdî. Di zimanê kurdî de 31 tîp hene. Zimanê kurdî ji 31 tîpan pêk tê. Ev in tîpên zimanê kurdî li vir me bi şêweyê gir û hûr nivîsandiye ji bo ku hûn bizanibin. Ez ê niha carekê ji we re van tîpan bi lêv bikim û hûn jî dikarin dûra eger min bi serî kir hûn dikarin yek yek li tîpan guhdarî kin yanî ango vîdeoyê rawestînin û li her tîp tîp guhdarî bikin kanî awayê bi lêvkirina wê çawa ye. Bi rastî mirov divê di pêşî de di serî de lêvkirina wan bizanibe. Ku em dest pê bikin. A B C Ç D E Ê F G H I I J K L M N O P Q R S Ş T I U V W X Y Z. Ev bû bilêvkirina tîpên zimanê kurdî. Bêguman wekû min gotî hûn dikarin vîdeoyê rawestînin û tîp tîp awayê bilêvkirina wê guhdarî bikin. Em ê niha derbasî mijareke din bibin ew jî tîpên dengdar û tîpên dengdêr in. Tîpên dengdar û tîpên dengdêr. Bi rastî li vir tîpên dengdêr hene. Tîpên dengdêr ev giraniya kurdî hemû li ser van tîpan e. Divê mirov bala xwe bide lêvkirina wan û li ser wan xwe biwesîne ta fêrî zimanê kurdî bibe. Ji ber ku giraniya kurdî hemû li ser van tîpan e. Tîpên dengdêr û yên dengdar. Li vir min ji we re nivîsandî eger kesên ku bi erebî zanibin wê bizanin çi wateyê wan bi erebî ye. Bêguman li vir min bi erebî nivîsandî ji bo ku wan fêm bikin ka çi wateya wan e. Yanî ev ne kêmayeke eger mirov bi zimanekî din binivîsîne di rojên pêş de eger ez karibim ez ê hîna hin gotinên giran bi zimanê îngilîzî û eger karibim jî bi zimanê tirkî jî em ê awayê wan yan wateyê wan binivîsîne ji we re. Li vir tîpên dengdêr. Tîpên dengdêr di kurdî de heşt tîp in. Me got alfabeya zimanê kurdî ji 31 tîpan pêk tê. Ji wan 31an heşt tîp yên dengdêr in. Ev in. Yên mayî bêguman 23 ne. Ew tîpên dengdar in. Tîpên dengdêr. Em careke din ji wan we re bilêv bikin ji bo ku zelaltir bibe ji we re. Tîpên dengdêr ev a, e, ê, i, î, o, i, û. Ev in tîpên dengdêr. Divê mirov tiştekî din di vir de zanibe, ew jî tîpên dengdêr du beş in. Beşek ji wan em ji wan re dibêjin dengdêrên dengdirêj, yên din jî dengdêrên dengkurt. Bêguman ev dabeşkirana ne pir pêwîst e lê divê mirov zanibe di vir de dengdêrên dengdirêj çi wateyê wan e, yanî çawa mirov wan tîpên wan bi lêv dike, hinekî dengê mirov dirêj dibe. Demek jê re divê ku ta mirov wan bi lêv bike lê hema li vir de tîpên dengdêr yên dengkurt ve yên dengkurt mirov çawa dibêje dengê mirov kurt dibe yanî demek jê re navê ta mirov va tîpan bi lêv bike. Ka werin em binêrin bi lêv bikin cudahiya di navbera wan de zanibin. Di vir de ev tîp a. Ev e, î, o, û. Ka em herin yên dengkurt guhdarî bikin bê ka çi cudahî di navbera her duyan de çêdibe. Li vir e, i, i. Binêrin çawa me ev bilêv kirin demeke hindik Kêm ji me re diviya ku em van bi lêv bikin. Binêrin em di navbera van her du tîpan de binêrin ka çawa dibe, çiqas dem ji wan re divê. Vir em dibêjin ê, ev e, ev î, li vir i, ev tîp û, li vir em dibêjin i. Binêrin Ji van re dem gelekî navê ta ku mirov wan bi lêv bike lê hema li van dibe mirov li ser wan rawesta hinekî dengê xwe dirêj bike. Ev bûn tîpên dengdêr. Divê mirov gelekî li ser van raweste bi rastî. Ev ên din yên dengdar gelekî hêsan in ji ber ku bi taybet kesên ku îngilîzî yan fransî xwendî ev tîp ji wan re hêsan in. Kam carekê wan jî bixwînin. B, C, Ç ne cudahiya di navbera vî dengî û vî dengî de ev ev xêza biçûk ya di bin vê tîpê de ye. C, Ç. D, F, G, H, J, K, L, M, N, P, Q, R, S, Ş, T, V, W, X, Y, Z. Ev bû waneya me ya îro, waneya alfabeya zimanê kurdî. Vî rengî me waneya xwe yekem bi dawî kir. Ta di waneya dîtir de em ê hinekî li ser nimûneyan li ser tîpên dengdêr bidin ji bo ku hîn ji we re zelaltir bibe û em ê hin mijarên din li ser bisekinin ta ku ji we re em bibêjin ramana fêrkirinê zelaltir bibe. Ta xelekeke din an waneyeke din bimînin di xêr û xweşiyê de û her şad bin. Bi xatirê we.